Em îro li bajarekî, bajarokekî Mêrdînê ê şîrîn, piçûk û xweş in. Jê re dibêjin Stewrê. Ya rastê Stewrê mînîatûra Mêrdînê bi xwe ye. Weke ku hûn li pişt min dibînin. Ji Mêrdînê heta Stewrê nêzî 50 kîlometre rê heye. Cara yekem ez bi Kawa Nemir re ji Mêrdînê bi meşê hatibûme Stewrê û me wextekê gelekî xweş derbas kiribû. Ji meşê dirêj min wê demê fêm kir ku ez gelekî hez dikim û piştre ez derketibûme rêya Likyayê. Rêya wê jî gelekî xweş bû. Gelek caran wexta ez tême Stewrê ez tenê ji bo ku di wê rê de derbas bibim ez têm. Îtalyanî ji bo bajarê bêdeng û weke mîna dem lê sekinî bê wext naherikê jê re dibêjin Sîtta Slov. Bi rastî jî Stewrê bajarekî weka Sîtta Slov e ji ber ku em niha li sûkê ne û sûk vilqasî bêdeng e. Êdî min bifikirim bajar bi gelemperî çawa ye. Ji bo sûkê jî tenê ev tenê ev kolan heye. 7-8 dikan ez bêjim û li vir mizgeft. Li vir jî çend bînayê dîrokî. Li Stewrê ji ber ku wext çawa bêjim weke min kêlîkat got wext sekinî ye mirovên li vir jî gelekî gelekî hêdîka tevdigerin. Tu li hêviya taksiyê dibêjî ez 10 deqa têm piştre du saeta tê tu dibêjî yaw du saet derbas bûn dibê abê ma tê çi kê ji bo xwe dê. Em niha gundekî girêdayî Stewrê Qilit ne. Qilit ji Stewrê 10 kîlometreya dûr e. Mêvanê min î hêja kî werê vir ez pêşî wa tênime vir û di vê pacê de fotrafekî wa veneyekî wa heye. Min jî xwest ez ji vir behsa Qilitê bikim. Wexta behsa Mêrdînê tê kirin dibêjin tu kîjan kevrê hildê di binê de dîrokek derdikeve. Rast e. Lê li gel vê rastiyê tu kîjan kevrê hildidê di binê de êşek jî derdikeve. Qilit jî êşek ji wan êşa ye. Nizanim çima lê wexta ez va êşa nas dikim baştir hîs dikim. Çawa bi êşa mirov baştir hîs dike? Ez dibêjim divê heya me ji va hebe. Bê bapîrê me, ê berî wa ya di bi destê hineke dî ya di bi destê me. Çilo bê çawa bê ez nizanim. Berê li vir dinyakeke dî hebû. Cîranê me hebûn niha nînin. Di vê paca ez tê de me. Kî zanê çi dîtina, çi dixwarin, çi divexwartin, çi dibîstin, çi digotin. Îro li ku ne kes nizanê. Xwezî vegerine mala xwe. Ev der dîsa şên bibin, xweş bibin, weke rojê berê eger rojê berê xweş bin ew wa roja dîsa vegerin. 2019 de Nîhat Durak filmek kişandibû bi navê Qapı Dêrî. Ev dêrî dêriyê vî xanî bû. Qadîr Nanir dilîst. Çîrokeke balkêş bû ya rastî. Ji gundê xwe bar dikin helbet sedemê govin dizanin û texmîn dikin. Piştî demeke dirêj divegerine gundê xwe û tê dibînê go dêriyê wî hatiye dizîn. Dêriyê wî jê re gelekî muhîm e ji ber ku kurê wî hatiye kuştin Mikaîl bi hev re çêkiribûn. Xatira kurê wî bû. Ji Ewropayê ji bo ku li kurê xwe bipirsin vegerehan lê dikevine pay dêriyê winda de. Çîrokeke xweş bû ez dixwazim hûn wî fîlmî temaşe bikin. Niha ez li serê banê dêreke ku ji sedsala çaremîn ve heta îro maye me. Ev dêr dêra Ortodoksa ye. Ji xeyna vê dêrê nizanin Suryanî bi xwe Ortodoks in. Di dêrê dî hene ya cudahiya wê ev e ku dêrek ya Katolîka ye, dêrek ya Protestana ye û ev dêr jî ya Ortodoksa ye. Li gundekî ji bo sê mezheba sê dêr hene. Ji vê herêma Stewrê re dibêjin Eyn el Qesr. Eyn bi erebî tê maniya çav lê li vir weke çavê avê kanî tê bikaranîn. Rêkeke meşê heye ez dixwazim şanî wekim niha em li vir in. Ji vir em ê wisa meşin û di vê nav darê zêdetir darê spîndara de em ê rê bînin. Cihê ku ez li berê me jî beravxanekeke. Ev berevxane berê kom û kuflet li vir cil dişiştin bi hev re. Em ê niha hundirê wê jî bînin, hatiye restorekirin, cihekî xweş e. Em bi hev re bibînin. Min ji Stewrê re gotibû Slow City. Bi rastî jî yanî bi hemû awayî xwe Slow City ye. Hejmara kesan bin 50 hezarî re ye. Bajar gelekî bêdeng e. Gelekî kêm erebe lê hene. Cûr bi cûr ajal hene. Cûr bi cûr nebat hene. Rêya meşê heye weke ku hûn dibînin vê rêya gostê de meşîm. Yanî Werin û Stewrê bibînin. Çîroka vî bajarî ya herî balkêş li gorî min çîroka vî fotrafî bi xwe ye. Ev fotraf 1932 ya de li Midyadê hatiye kişandin. Li pişt we teyarekek heye, li Pêş wê jî bêg û agayên Stewrê pere dane hev, kom kirine û teyarekek ji Komara Nû ya Tirkiyê re dikirin. Teyarê dişêna Enqera sal 1932. Enqera şaş û maşo dibe, tevlî hev dibe. Dibe ev kî ne karin teyarekekê bikirin û diyarî me bikin. Çi dike Enqera? Tê Stewrê Kî heya di vî vêneyê hûn dibînin de hemûka sergo dike. Yek bi yek her yek ji wa diçe deverekê. Asla ev çîrok hinekî jî çîroka xemgîniya vî welatî ye li gorî min. Lê stewrî pesnê xwe pê didin. Tiştekî gelekî ecêb. Li mala hemû stewriya ji vî weke vî fotrafê. Ev fotrafe ye û bêgê wa li mala xwe daleqandine û dibêjin ev bapîrê me ye, ev filan kes e, ev bêvan kes e. Niha em li mala Şînokan e, cihê ku jê gelekî hez dikim yek ji wan jî ev e li Stewrê. Camêrek piştî teqawît dibe divegerê mala xwe û ji xwe ji Stewrê ye tê û vir ava dike. Li gorî min tiştekî gelekî baş dike ji xwe jiyan hinekî jî ne dilxweşkirin e. Ew mêrik Xwestiye dilê xwe xweş bike û piştî demekê cihekî wisa ava dike kî di vir re çê kêfa wa jê re tê. Hem dilê derdorê jî xweş dike. Jiyan dilxweşkirin e ji ber ku tu çiqas kesê di jiyana te de tu karibê dilê wa xweş bike wê wilqasî dilê te jî xweş bê. Lê ev. Xelek ji ku dê dest pê dike? Divê ez pêşî dilê xwe xweş bikim yan ê derdora xwe? Ê te ne xweş bê, ê xwe xweş ke. Ê te xweş bê, ê derdora te jî xweş bê. Careke din em ji stewrê ji xwe re rûne dibêjin ji bo ku em karibin zêdetir bigirin divê win bibine abonê me, me bişopênin, me parve bikin ger we jê hez kiribê. Niha bi xatirê we.